Ji Cezayirê ji bajarê Wehran rojnamevan Baran Misko li gel min e. Baran, dixwazim destpêkê hejmara herî dawiyê ya wendayiyan bizanibim. Çend e hejmara wan reqema ku li cem me ye dibêjin 18 kes wenda bûne. Tiştekî nû di derbarê hejmara wendayiyan li cem te heye yan na? Êvar baş kek Dilbixûn ji te re û ji temaşevanê Rûdaw re. Hejmara wendabiyan aşkere ye. Hejmara wendabiyan 18 ne ji ber 14 di Kobanê ne. Zanyarî di derbarê hejmara wan de bî awayî ne lêgerî çê dibe ye. Kî kes li wan digere? Gelek nexweşxane hene. Niha bi rengekî fermî bi rengekî wendayî kesek li wan digere. Niha bi rengekî fermî ti sazî ti rêxistin li wan nagerine lê gî bi rengekî kesayetî din jî piranê xwe Cezayirî ne ji ber Cezayirî jî hinek Cezayirî jî bi wan re xeniqî bûn di belema ew çar kes tê de xeniqî. Fe derbarê vê rewşê lêpirsîn çê dibe, lêgerîn çê dibe lê bîtir kesayetî ye. Yani ti sazî, ti rêxistin, ti dezgehên mafê mirovan yan jî saziyên Kurdî yan jî partiyên Kurdî yan aliyên Kurdî sewan Herêma Kurdistanê ew rêveberiya xweserî derbarê naskirina û derbarê lêpirsînê li vê li vî welatî hîn tişt çê nebûye. Bîtir jî malbatî ye û kesayetî ye. Baş e Baran, sefareta Sûriyê, sefareta Sûriyê, balyozxaneya Sûriyê di vî warî de dibe alîkar yan na yan jî kesek çûye muracaet kiriye serî lê daye ji bo ku bibe alîkar? Balyozxana Sûrê li Asîme li Cezayirê bi rengekî yasayî qanûnî derbasî Cezayirê bûne ew bi rengekî qaçaxî derbasî bûne û ew yanî Ew me nas kirî ewana xwe nadine ber mijareke bi vî rengî yanî 18 kes sûrelî ne xeriqî ne ne ji ne bela beyanek ne tiştek ji hikûmeta Cezayirê kirin ji bo rewşa wan ji bo derbarê vî vê vê û em vî wek karîsetê de tiştek nekirin ne bi rengekî fermî bi hikûmeta ev mijara min dixwast li ser deng bikim. Îro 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 dadgeha wan e ji ber ku li li vêrê li ser avê tê girtin piştî sê rojan çar rojan te dibine dadgehê te dibine dadgehê pişt ra jî te dibine ew te yan li vêrê beradin û piraniya wan jî dibine 3000 kîlometr li nêzikî sînorê Nîcir dewletek li Efrîqî heye navê xwe Nîcir e çet kirine sînorê alî Nîcir ji bo ku xwe hinekî ji wan xelas kin. Nîcir. Zehmet nebe. Bi kurtî Ji bo termên kesên ku jiyana xwe ji dest dane. Malbatên wan kesek li wê derê heye ji bo ku muameleyê wan, katê wan çêbike ku wan bi rengekî derbasî Kobanê bikin? Xwediyê wan hatine? Li vêrê li vêrê du kesan xwediyê xwe hebû, du kesan nasê xwe hebûne wek pismamê xwe wek merovê xwe li vêrê hebûn, kaxetê wan çê dikine, tê de kar dikine, di riya muhamiyan re îro li belediyê kaxetê wan hinek qedandibûn. Ji bo bi kesayetî yanî li ser hesabê xwe malbatê muhawele dikine ku kaxetê wan, pelkê wan, îmzê wan biqedînin li ser hesabê xwe derxin. Lê piraniya wan jî heta niha ji ber yanî wek ku tu kê karekî wanî jî bikê dibe yekî te ji nêzik de hebe. Meselen pismam bê, bira. Baran, li vê derê Aha. Li vê derê xwediyên wan kî hebin li Başûrê Kurdistanê bira li gel aliyên pêwendîdar bikevin pêwendiyê. Meselen îro PDKS yanî ofîsa pêwendiyên niştimanî yên PDKS got ku ew ê alîkar bin, ew amade ne alîkarê bikin. Ji ber vê yekê jî xizmên wan, mirovên wan, nasên wan bira li gel ofîsa PDKS bikevin pêwendiyê, ofîsa pêwendiyên niştimanî ji bo ku bibin alîkar û termên wan kesan bînin. Gelekî spas. Ji Cezayirê ji bajarê Wehran rojnamevan Baran Misko.